Belê temaşevanên hêja proseya hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê her wiha amadekariyên komîsyonê bo hilbijartinê çi ne? Em derbasî Duhokê dibin Xalid Ebas berpirsê Ofîsa Duhokê ya Komîsyona Bilind a Hilbijartinên Iraqê mêvanê min e. Silav bo te kekê Xalid. Kek Xalid em dikarin bêjin ji sibe ve proseya hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê dest pê dike? Silav ev demê heye baş we silav dîsan li bînerên kenalê Kurdistan 24 bin. Piştî destnîşankirina roja dehî şeş bo encamdana hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê ve we bi heqîqet me wek komîsyon beşek ji amadekariya pêştir bi dumahîkî naye we di nûke jî da em yê li qonaxa Nîkirina tomara bayometrîk û sibahî dumahîk roje bi wadê tomarkirina wan dengderê divên pişikdar bin di hilbijartina de we ez bar nakem piştî vî demî bête zêdekirin we pitir mecal bijin bo dengderî bête dan çunke em wek komîsyon girêdayne bi xiştekê emeliyatî ve ji lay encûmenê komîsyonan ve û hindek rêkarên dî dê me hebin ku paş vê em encam bideyn. Fe li vê re bi rêya kenalê hewe daxwazê ji wan dengdera û hemî aliyê siyasî handana cemawerê xwe bikin ku sibahî dimahîk roje bo wan deng derê divên pişikdar bin di hilbijartina de berova jî hesren komîsyonê biryara day tenha karta bayometrî dê pişikdar bit di van hilbijartinê di bihê dayên Parlemanê Kurdistanê. Kekê Xalid tê gotin ku pirsgirêkeka pencemorê heye. Yanî ew pirsgirêk gelo çawa tê çareserkirin? Berê kak Cemal bi rastî piştî derkirina yasa hilbijartina li sala 2020 ê we Parlemanê Iraqê komîsyon îlzam kirî ku 105 ji van dengdera dengê xwe bidin. Ev dengdere ew dengdere ne ke min divêt ez ronkirinekê li ser bidem. Evên ku pencemorê di wan nehatîne wergirtin. Wan de kesekê Dan emre kesekê nexweşiye meselen bijîn sikeriya lê, zexta lê, taybet afret in evêt ku madê bikarînana paqijkirina amana bikar tînin. Ev ew dengder in yan jî bi temen e. Besmê tî nehatine wergirtin di wextî de bijîn sala 2014 û heta nûke. Komîsyon karta bayometrî bo tebe kiriye hemî datayê wî, wênê wî Mewcûd in di kartê de lê besamatê wî nehatîne wergirtin. Piştî ku Parlemanê Iraqê yasa hilbijartina derkirî ku maf deya van 5% ji van dengdera şên di her wîzgehekê de dengê xwe bidin. 2023 kêşe çêbû jimareka dengderan bêbeş bûn ku pişikdar nebin di van hilbijartina de. Her wisa bo çareseriya vê kêşê jî bi rastî Me digel Encûmenê Komîsyaran axiftiye we di nûke de em bi xwe peywendiyê bi wan dengdera dikeyn we rojane ew dengdere bo mayê pitirî deh roja seredana me kirî nêzîkî pitir 10,000 ji wan dengdera seredana me kirî we me mihawela kirî ku em pencemorê di wan werbigirîn da karteka dî bi wan bête derkirin û hindek rêkarên dî jî hene ku ez barim komîsyona hilbijartinê di Iraqê û Encûmenê Komîsyaran Pê re bid da ku bişên van ev dengdere jî pişikdar bin di hilbijartina çunke armanca me serekî ew e komîsyon em bişên zamana em bijin pişikdarî kirina hemî van dengdera bikin. Kek Xalid her wiha dixwazim bizanibim yanî tu hilbijartinên parlamentoya Iraqê jî gava got tu bênê bîra xwe nuha jî hilbijartinên parlamentoya Kurdistanê tê kirin. Elaqa dengdêran, taybetî jî ev gencên ku dê yekem car dengê xwe bidin, elaqeyeke wan zêde bo hilbijartinê heye ya Herêma Kurdistanê? Belê kak Cemal, bi rastî ez bijim dilxweşî ve yekem car bêt em spasiya xelkê parêzgeha Duhokê bikin. Dengderên parêzgeha Duhokê, kak Cemal rêja pişikdarîkirinê li parêzgeha Duhokê 84% e. We ya berev bilindbûnê ve çit. Ev rêje bi te bilindtirîn rêje ser mustewayê Iraqê. Me ji dayikbûyên salên 2004 û 5 û 6 ev ê ku di navê wan li tomara dengderan zêde bin nêzîkî sed hezaran e. Ev dengdere bi rêya tîmên gerok, bi rêya plana me ya Ofîsa Parêzgeha Duhokê digel Rêveberiya Giştî ya Perwerdê û her wisa digel em bêjin zanko peymangehê serê parêzgeha Duhokê ve we ez şên bêjime te ji van dengdera pitirî 80%. Ji van dengdera ji van genca meniyê tomar kirîn bayometrî we kartê wan jî nuke di ber dest in we em dilxweş în bi rastî ku genç wesa şiûrek hebit bişit dengê xwe we pişikdar bit di van hilbijartina de. Em dibînîn kak Cemal gencê parêzgeha Duhokê jî bi rastî wesa diyar kiriye ku hilbijartin maf e we erk e ku pişikdar bit bo destnîşankirina nînerên xwe di desthilatê de. Yanî ango em dikarin bêjin kekê Xalid ku Komîsyona Bilind a Hilbijartinan a Iraqî wan erkên xwe girêdayî hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê cî bi cî dike û bi cidî jî kar dike. Nirxandina te çawa ye? Kak Belê kak Cemal tu zanî cizekê wan rêkarê girêdayî hilbijartina ve dilxweşî ve me li hilbijartinên 2023 tomar yanî em bêjin temam kiribûn. Bo nimûne bingehê vavartina dengan û keyê berhev e. Amîret heftiya bêhd de dêne hinartin da ku fehs û pişkinîna wan bête kirin. Nîkirina tomara bayometrî a berdewam e. Kartên gihiştine parêzgeha Duhokê weş sibayê wê ve teqrîben pitirî 90 roja li ber destê me ye wek komîsyon ku em bişên hilbijartinê di Parlemanê Kurdistanê baştirîn şêwe encam bidin û ez gelekê geşbîn im ku ev hilbijartine bi şêweyekê gelek şefaf û demokrasî bi rê ve biçin. Gelek spas bo te, Berpirsê Ofîsa Duhokê ya Komîsyona Bilind a Hilbijartinên Iraqê Xalid Ebbaş Duhokê li gel me.